بلێ تەمەشەوانên هێژار ڕەوشە دەریێ پێشابووری ئەگەرێن گرتنا دەریێ پێشابووری û riyên çareseriyê em dê li gel Fewaz Mahmûd şrovekarê siyasî ji êliha Bakurê Kurdistanê bigirin destan dembaşkekê Fewaz kek Fewaz deriyê pêşxabûr ku wekî deriyê jiyanê bû Rojavayê Kurdistanê tê binavkirin ji alî xelkemê Rojavayê Kurdistanê jî ev çendîn rojan girtiye rewş diraya giştiya Kurdistanê de jî wisa tê zanîn ku êrişî deriyê pêşabûr hate kirin ev yek bû egera girtina derî bû yerê dixwazim tu binirxînî ji me re fermû. Dema te xweş beke ku wellahî ev qapiyan ev derî tedî derîkî serekeye û pêdiviya wê na pir heye ji milletê me Rojava bi taybet yanî mixabin yanî dema ev qapî tê girtin bi rastî yanî xelkê me wê de xweşik tên dorpêçkirin ji aliyê Erebî de ji aliyê sînorê Tirka de ji aliyê Viyalî jî ew alozîk mezin xerabî kir di meselê kel û pela û alîkariya xelkê û meselê çûn û hatinê hemî teዕdayî ye mixabin ev rêxistin yan va kesê bûn sedemê girtinê yanî bi her kesî re bi cîrana re bi Ereba re bi Tirka re bi Kurda re bi taybet li aliyê navxwe ê navxwe û sînor jî aliyê bareş yanî aliyê Kurdistana Iraqê jî her wextî ev teዕdayî yan destdirêjî yan xerabî li kiriye li aliyê Qendîl û xeyrî Qendîl jî wek tê xuyanîn her kes jî zane tedî Ereb dibê ew qirşikê pişta deve anî xwarê çi qasî berê ser kop bûyî teዕdayî û ew bûyê ev jî bû sedemê êdî bes e yanî heya vir û bes e wek dibê kêr gihiştê hestî ev lêvegerik lê lazim e heqîqeten lazim e îca ew li xwe vegerin piştî ew jî teዕdayê bibînin xelk jî zextikê bikin yan nas bikin çima ev xerabiyan dibe ji bo wê na belkî ev dermanik bijî tevlo em zanin biraya ezîz Herêma Kurdistanê çi qasî yardûmî û alîkarî kiriye ji dema destpêka vekirina vî qapî mane em tê de bûn em di encûmenê de bûn wextê destaya bilind çêbû bi her du aliyê Kurdî ew qapî hat vekirin Herêma Kurdistanê alîkarî kir ji bo avakirina wa ofîsa perwerdeyîk çêkir ji bona çawa danûstandinê bikin wekî dijî başqeyî qapî jî alîkarî gelek bûyê Kurda bi herêmê hemî re bi taybet jî bi Qesedê re bi Yepekê re wan rêxistinê ware teዕdayî ebed nekiştî wana yanî çima ev kiryarê xerab bi vê dema xerab de hemû der girtiyê li wana vê jî dikin bi rastî lazim e di nav wa de îca îşikî peyda bibe kekê Fewaz niha te bi xwe diyar kir ku ew derî take deriye ê ku alîkarî ên ji tenduristiyê bigire heta kelûpelên din ên xwarinê ên derman ên jiyanê ê dijî vayrosa korona ku ji alî serokatiya Herêma Kurdistanê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve bo Rojavayê Kurdistanê hatin derbazkirin dezgeha xêrxwaziya Berzanî her bi awayekî peryodîk dem dem alîkariyên mezin û ji bo Rojavayê Kurdistanê rê dikirin gelo rêveberiya xwe ser an jî asayîşa deriyê sêmalka ev rastî nizanî ku rê da va gencên bi navê rêxistina ciwanên şoreşger êrişî deriyê pêşabûr bikin bixwazin serweriya Herêma Kurdistanê bin pê bikin. Walla ji xwe ev hêjayê mero hinkî şirove bike yanî ev rêxistina bi navê va ciwana ev rêxistin tê xuyanîn ne a Qesedê ya a wê rêveberiyê yê dema îşî xerab dikin û ew alî dibêje em heger em nikarin tişkî wa bikin ya wa siza bikin yan em nikarin va kiryara bisekinînin yanî eşkere dibe ev girêdayînê bi alîk dibe bi Qendîlê ve yanî girêdayê yanî ev jî îca ji wî alî re îş dikin xuya yê berjewendiya wî na li wê de jî
تەڤلهەڤیا مەسەلێ خەرابی و ئارامی چێ نەبێ لە عالیە هەرێما کوردستانێژی ئارامی و خەرابی هەر پەیدا ببێ یعنی ئەگەر دەرفەت دەستوانە هەبا بڕاستی وێ دهۆکێژی لە هەولێرێژی هەر جیهێکی وێوان تەڤلهەڤیا ببکەن و خەرابی چێ ببێ خویایە ژیانەوە پێک تێ دەما ئەو نائارامی دەرەکێ هەبێ وان خەلکا وان خۆرتا وان یعنی دەستێ خۆ دخن نابدێت ڕێخستنا خۆ هەنکی فرە دکە و دخوازێ یعنی ئەف کارژی کارێکی دەمکیە ئەف کارژی ئارامیە ناخڵقینە ئەم vەگەرن لە هەرێما ڕۆژهێلاتی فەراتیانی کەکێ فەواز ئەv ڕەوشە کۆمپیوتراتە داتای هەنێکی پرسگرێک تێدا هەنە لەسەر وێنا هەڤال کار دکن برادرێن من کار دکن دەریە پێشابووری بەری چەندین ڕۆژان پشتی ئێریشا کوژ ئالی جوانین شۆڕشکەرە لە هەمبەری دەریە پێشابوور هاتی کردن و ڕێ بوان هاتەدان ئەوەریش پێک هات دیسە پەیوەندیامە لەگەل کەکەی فەواز پێک هات کەکەی فەواز پرسەکە دنیاگۆ ئەستخوازم بکەم ئەوە نوها ئەv ڕێخستنە بناوی جوانین شۆڕشکەر نوها گەر مرۆڤ ناوێ وان بگرێ یعنی جوان جواتەکەیدا ئەو ئالینە ئێک و دینامیزما جواتا خوێنە ji بۆی پێشخستنا جواتا خوێ ئەو بەشن ئێک و ji بۆی پێشەڕۆژە پێشکەتنا مڵەتێ خوێ ئەو نفشتێنە بناوکردن شۆڕشگەر ئەو کەسن ئێک و دخوازن ژیانە وڵاتێ خوێ ژیانە جواتا خوێ خۆشتر بکەن ئەڤێن گو خودی ڤیناڤینە لێ کریارên neyê asayî hem li nav Rojavayê Kurdistanê hem jî niha li hemberê herêma Kurdistanê rû didin ew yek bi xwe zerarê nadê statuya rêveberiya xweser qese de peyê de ku xwe wekî berpirsên bi rêvebirina Rojavayê Kurdistanê niha binav dikin Kek fewaz dengê nayê ger tu li ser kompûtera xwe temaşe bikê ji ber ku dengê te nayê belê kek fewaz spas bo te ku ji êlihê tilgel me bû